Hûn van logoyan li pişt min dibînin temaşevanên hêja ev çend roj in logoya nû ya Sûriyê li ser zimanê her kesî ye. Logoya dewleta Sûrî ya nû ye. Li Almanya jî bûye rojev her kes li ser diaxife. Binêrin medyaya Almanî çi dibêje? Dibêje logoya hatiye dizîn logoyeke kulûba futbolê ya netewî ya Almanya ye dibêje logoya me dizîne hinek guhertin tê de çêkirine. Kî dibêje? Mezintirîn rojnameya Almanya Bild e manşet avêtiye. Di manşete de dibêje gelo eceb e Sûriyê teyrê kulûba futbolê yê Almanya DB DFB kopî kiriye. Hûn dibînin Nano dibêje hat Syrien etwa unseren DBF DFB Adler kopiert. Ew teyrê wan hatiye kopîkirin dibêje. Sûriyê ev di dirêjiya wê nivîsê de hatiye dibêje Sûriyê bi salan ji ber şerê navxweyî di rojevê de bû, niha jî bi logoya xwe ketiye rojevê. Rojnameya Bild dipirse, Eceb e, Serokê Sûriyê Ehmed Şera alîgirê futbola Almanya be ku wiha bûbe Ew logo, ev teyr, Adler Alman jê re dibêjin ku hatibe kopîkirin. Logoyeke din jî heye. Kîjan e? Çi logo ye? Balkêş e bi rastî. Ev ev e. Logoya branda bîra Almanî ye. Gut Avelsbach. Ev bîra li Almanya li bajarê Tier, Trier çêdibe. Gelekî kevin e. Ji sala 1901 ve ev bîra, ev brand li Almanya tê çêkirin. Binêrin, Wesîm Qeddûr e, berpirsê projeya çêkirina logoya nû ye ya dewleta Sûriyê. Dibêje, ev logo ji aliyê 30 pisporan ve hatiye çêkirin, ji aliyê 40 pisporan ve hatiye çêkirin. Ev pisporên ku ev logo çêkirine ji 40 welatên cîhanê yên cuda cuda nimûne anîne ser hev û ev logo çêkirine û dibêje 4000 nimûne ji wan re hatine lê ji nava wan nimûneyan ev logo ji aliyê 40 dîzayner û pisporan ve hatiye çêkirin lê weke ku Xelk ser diaxife, pispor li ser diaxifin, dibêjin ev logo kopiyek e ji logoyên din ku hene. Yanî lê çawa be jî bûye rojev hûn dibînin ev ev logoya bîra ye, ev logoya Kluba Futbolê ya Almanya ye, ev logoya dewleta Sûrî ye ku nû hatiye çêkirin, 40 pisporan ev logo çêkirine li gora ku berpirsê vê projeyê dibêje ev jî Manşeta rojnameya Bild ku gelekî navdar ya Almanyayê dibêje eceb e ji teyrê me hatibe kopîkirin logoya dewleta Sûrî. Bi her hal Eniya Kurdistana Sûriyê di derbarê pejirandina logoya nû ya dewleta Sûriyê de ji aliyê Serokê Sûriyê Ehmed Şera ve daxuyaniyek belav kir û ragihand ku ew bi ti awahî vê sembolê, vê logoyê qebûl nakin, red dikin. Eniya Kurdistana Sûriyê dibêje, sembola ku rêveberiya Sûriyê pejirandiye, nûnertiya Sûriyê nake, lê tenê nerîneke yek alî dide nîşandan. Dibêje ti rewatiya wê fermana ku ji aliyê dest hatiye derxistin, ji aliyê destûrî ve ti rewatiya meşruiyeta wê fermanê tune ye. Li gorî madeya pêncan a ragihandina destûrî, sembol û marşa Sûriyê bi yasa tên nîşandan. Dibêje diyarkirina 14 parêzgehên Sûriyê eqliyeta berê ye, piştguhkirina daxwazên xelkê ye, bi taybetî pirsa parêzgehkirina Efrîn, Kobanê û Qamişlo red dike. Dibêje sembol tenê nîşana siyaseta yek alî ye ku rêzê li pirrengiya netewî û olî nagire. Her wiha Bereya yan jî Eniya Kurdistana Sûriyê bang li hêzên siyasî dike ku li dijî vê sembola nû ya Sûriyê derkevin û qebûl nekin. Li nava bajarê Efrînê şer di navbera grûpên çekdar de derket. Zanyariyên xwecihî ji nava bajêrê Efrînê diyar dikin ku li nêzîkî dermanxaneya navendî ya Efrînê şer di navbera grûpên çekdar û hêzên hikûmeta Sûriyê de derketiye. Hêzên hikûmetê li nava bajarê Efrînê ketine amadebaşiyê. Di dema dawiyê de hikûmet dixwaze hemû navçeyên herêma Efrînê kontrol bike. Lê hinek grûp hene, hinek grûpên çekdar hene naxwazin çekan radest bikin û ji Efrînê derkevin.